Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wê ku di riya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşewana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam hevalê xwe bikin. Mele selam aleykum mele. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çay başî mele durumun nasıl? Nerelisin? Çay. Nerelisin? Baba müzik bigire müzikte xwe bigire. Ha mele mele nasıl gidiyor mele? Baba denge şarkıya bigire var şarkıya bigire. Vur gelsin mele vur gelsin. Sen mele ben hacı. Kim kimi yenersin? Peki müzik bigire müzik bigire bigire müzik bigire. Mele gel biz yarışalım mele öyle olmaz. Müzika xwe bigire. Müzika xwe bigire. Ya bira mele etme öyle. Mele gelê temaşevana. Gelê temaşevana di behsa Lut pêxember de ku Rebbê alemê wî şiyandibû bal wî bajarê ku fiîla pîs a şenî dikirin ti kesî beriya wa ew fiîl nekiribû. Xwedê Teala Lut pêxember ji wa re şiyan û biya wî nekirin. Xwedê Teala êdî çi ezab ser wa de şiyan? Sûretê Hûd ayeta 82. Dibê çi zemanê ku ezabê me bi ser wa de hat, me jora bajêr me bire jêr. Yanî me bajarê wa me serobino kir. Bajarê wa jor me bire jêr û jêr me bira jor. Yanî me jora wê me berjêr kir. Me bajarê wa me serobino kir. Û me barana ji kevira me bi ser wa de şiyand. Kevirê sincirî û kevirê nîşankirî. Her kevirek li xweyî xwe. Selam aleyküm halo. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Halo nerelisin halo? Ez ji Mêrdînê me. Merdinê ser sere ser çava halo. Kerem kan. Merdin gel. Merdin Merdin gelme halo. Belê. Iş ku deyî. Özür mü mi? Ser çavaram. Ew der hînikin, zozanin. Nevlo. Ee, Belê deka kerem ka pirsê te hebin kerem ka. Pirsê xwe bikim. Cumate çana halo tu çi işit ki? Ez tu işî nakim, ez tê dibînî ez we azad dikim. Dengi te nay. Deng nayê. Belê. Kerem ka dengê min tê. Dengi te tê halo. Ez deka bêje pirsê te hebin bike, pirsê xwe bikim. Wala pirsê min tune Xwedê ji te razî be. Erê. E te baş e dena xwe xatirê te Xwedê rehetî bidê. Ser çava halo te qeyd dikim. Belê gelê temaşevana. Belê. Û ew kevir jî li cem Xwedayê te a nîşankirî ne. Musewwemetin inde rabbîka. Û Rebbê te ji zalima neyî dûr e, yanî cezayê zalima didê wa. Yanî vî qewmê Lût ew fiîla pîs dikirin, got zilam û zilama bi hev re fiîla pîs, got ti kesî beriya wa ev sin'et çê nekiribû û wan ev sin'etê heder xist, Rebbê alemê diwê me wa bire hilakê. De êdî mêzin gelî temaşevanan Rebbê alemê ji vana re Divê qewmê Lût ev fiîla pîskirin me wa bi kevirê sincirî, me bi wa kevirê germ me wa bire hilakê. Û me bajarê wan me serobino kir. Me bajarê wan me serobino kir. Ê niha min dimêzênin di televîzyona de, di va TikToka de zehf kes bi vî sinetî hene û milet keyfa xwe ji wan re tênê û milet eşqa xwe ji wan re tênê û milet bi milyona taqîbçiyê wan hene û vîdeoya begen dikin. Mezin gelê eşkere eşkere di va TikToka de hinek însanê bi vî rengî bi vê nexweşiyê, bi vê çepeliyê hene û bi milyona însan wa taqîb dikin û vîdeoyê wa diecibên û begen dikin û wextê ku li deverekê jî bi çav wa dikevin keyfa xwe ji wa re tên û bi wa re vîdeoa û fotografa dikişênin. Weke wilo tişekî normal e û keyfa xwe û eşqa xwe ji wa re tênin. Ev ya gunehekî zaf mezin e. Fêmû. Gelê temaşevanan. Şuayb pêxember Rebê alemê dibê me şiyan de ji welatê Medyenê re. Şuayb pêxember ji qewmê xwe re çi got? Got hey qewmê min îbadet ji Allah re bikin. Û ji we re ji wî pê ve tu îlahê we nînin. Mezê îbadet dibê ku ji kê re werê kirin ji Allah tenê re. Mana îbadet çi ye? Tiştê ku Xwedê Teala gotiye bike bike û tiştê ku gotiye neke neke. Îbadet ew e. Ji wî pê ve ti îlahê we nînin. Yanî wexta ku hûn îbadet û taet û teslîmiyetê ji xeyrî Allah hûn ji hine dî re bikin, mana ku hûn wa dikine îlahê xwe. Mana ku hûn wa dikine Rebbê xwe. Û kêlomêzînê xwe jî di kêlomêzînê de hîla nekin. Hîla nekin. Malum e ev qewmê Şueyb ji xeynî ku kafir bûn, ji xeyrî ku îbadet ji xeyrî Allah ji hineke dî re dikirin. Nexweşîka wa dî jî pîs hebû ku çi dikirin? Fêleke wa pîs hebû ku di kêl û mêzînê xwe de, di tîcaretê de, di pîvan û kêşêna xwe de hîle dikirin. Hîle dikirin. Şueyb pêxember ev jî ji wa re got. Kerem kam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. How are you? Belê. Mece qewmê Lut pêxember ji xeynî kafirtiya xwe ji xeynî kafirtiya xwe çi dikirin? Ew fêla pîs ku zilam û zilama pev re ew sinet derxistibûn û ti kesî beriya wa di dinyayê de nekiribû. Pêxemberê ku Xwedê ji wa re şiyand, ewil dawa wa kire bal îbadetê bi Allah Teala ve jî û ji xeynî wê xusûsî ku dev ji vê fêla xwe ya pîs berdin. Divê ku her tim naxwe pêxember bê çi dikin, gereke warisê pêxembera alim jî eynî teblîgatê bikin. Eynî teblî. Bê pêxembera ji qewmê xwe re çi gotiya, divê ku alim warisê pêxember jî eynî tiştî ji qewmê xwe re û ji milet re divê ku bêjin. Dibê Allah Teala dibê me Mûsa û Harûn me şiyandine bal Firewn ve digel ayetê xwe û mucîzatê xwe û bi wan delîlê eşkere. Me şiyandine bal Firewn û giregirê dora wî ve. Lê belê qewmê wî li pey şopa Firewn çûn. Li pey qanûn û nîzamê Firewn çûn. Û rêya Firewn qanûna wî ne ti qanûn bû. Rêya wî ne rêke rast bû. Roja qiyametê Firewn wê bide pêşiya qewmê xwe û wê berê wa bide agirê cehenemê. Ew der devereke pîs e ku wê lê vegerin. Û di vir de lenet li we hate kirin roja qiyametê wê lenet jî li we were û ew komeke pîs e. Naxwe li vê derê Rebê alemê me hişyar dike, dibê me pêxember şiyandin ji Fîrewn re û ji qewmê Fîrewn re, lê belê Fîrewn û qewmê xwe li pey şopa wî pêxemberê me Mûsa û Harûn neçûn, wa ji xwe re îlah e. Fîrewn ji xwe re îlah qebûl kiribûn û li pey emr û fermanê Fîrewn çûn. Fîrewn jî berê wa dê cehenemê. Mana vê çi ye Xwe Teala vê ji me re dibêje? Yanî gelî mirova heta qiyametê wexta ku win. Kîtaba ku min şandî, şerîeta ku min şandî, Qur'ana ku min şandî û nedine pey wê û niherin bidine pey qanûnê beşerî, ew serok û mezinê ku ji we re qanûn û nîzama çêdikin û hûn jî qanûn û nîzamê wan hûn li xwe qebûl bikin, ewana roja qiyametê berê we bidine agirê cehenemê û roja qiyametê wê le'net li we bibarê. A. Mana le'net çi ye? Yanî ji rehma Xwedê dûr in. Belê. Gelê temaşevana pirsê we hebin. Em ê qederekê li pirsê we mêzênin. Ser çavar hatin gelê temaşevana. Heval kerem kam. Heval xêr hatin. Yê temaşevan ez aveke xwe bênim. Alare Eyyub gulê de ser çavare ehlen ve sehlen. Sûretê Mumtehîne destpêka wê em çend ayeta bêjin Rabbê alemê dîsa bang li me dikir bi ya eyyuhellezîne amenû. Heywanê ku îman û bawerî anîne. La tettexîzû edûwî we edûwekum ewlîyaa. Neyarê min û neyarê xwe nekine dost û serok û mezin û yonetîcî û pêşîvan û rehber û rêzan û serok ji xwe re. Yanî neyarê min û neyarê xwe ji xwe re nekine welî, yanî nekine pêşîvan, nekine Serok, nekine mezin. Wa ji xwe re nekine rêber, yonetîcî. Kerem ke ser çavan hatî. Kerem ke. Sabi Xwedê ji te re tîp tu çawa yî Seyda? Canê te sax me tu çawan î? Baş e Xwedê ji te re tu mirov çawa yî? Duruma te înşallah baş be. Elhamdulillah selametiyê xweşî hema hûn jî baş bin. Tu ji ku de yî? Tu melê tu melê ku yî Seyda? Ez malayê Xelîla me lê ez malatiyê nakim. Ez mala me lê ez malatiyê nakim. Tu meletiyê nakî? Na. Ey tu çer dikî tu ji xwe ew yayînê vedikî. Ez ez malatiyê di TikTokê de dikim. Te got çer dikin? Ez waza dikim li ser TikTokê ez waza dikim. Tu ji ku Baş Xwedê Xwedê Teala yardımcı te babu. Tu ji ku dirî? Ez ji Mêrdîn im Mêrdîn. Ku da Mêrdînê? Ez ji Dêrka Çeyê Mazî me. Ser çava ane wesan ew çiye te min got li dikanê ew dikana çiye te li wê de çi difiroşê? El qafê min qafa qafa me heye apo. Ew çi hema îçkî mîçkî tê de tune bê. Na na îçkî tê tune çok şükür. Em îçkiyê ne em qehve ew çêkin. Baş e. Sêka deqakê. Xwestina ne ne deqakê. Pênc heb orta yek sade yek şekerlî. Leyla xwestinê ne ne deqakê qehve çekmiye zêde mişte tamam ne derek ya. Tamam. Deqakê seyda dengê te. Rabbê alemê dê niyarê min û niyarê xwe ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan. Yanî behsa kafira dike. Seyda wa min te taqî kir xêra xwe û dê bavê xwe min taqî bike. Wala ê min ez hemû kesî taqîb nakim. Ancak tu tiştê vîdeoyê îslamî got tu parve bike ez ê te taqîb kim. Lê got tu tiştê. Ser çavê me yê nekir namûsiz be. Deka haydi bi xatirê te min got. Ê de ora xêrê be. Tu îşê te heye. Civatê bikin îşê te heye. Tamam. Okey geç Belê. Rabbê alemê dibê neyarê min û neyarê xwe ji xwe re nekine serok û mezin. Wa qed keferû bîma caakum minel heqqî. Ew heqîya ku ji we re hatî, yanî ev Qur'ana ku ji we re hatî, ev dînê Îslamê yê heq ku ji we re hatiye, înkar kirine, pê bûne kafir. Yanî înkara wê dikin, heqîya ku ji we re hatiye qebûl nakin, Naxwe bûne neyarê min û bûne neyarê we. Yê ku vê qanûna Xwedê qebûl neke, ew dibe neyarê Xwedê û dibe neyarê misilmanan jî. Bê çilo di dewleteke dinyayê de wextê ku tu anayasa wê dewletê tu qebûl nekê, tu red bikê, bê çawa dewlet ne dibê tu neyarê min î û neyartiyê bi te re dikê û bi te re şer dikê, dibê evê he neyarê me ye. Mesela gava yek li ber dewletekê Qanûna wê, nîzama wê rabe dewlet wî neyar qebûl dike, ne wilo? Muameltiya neyartiyê pê re dike. Bi hev re şer dikin. Ê Rabbê alemê jî dibê ê ku vê heqîqeta ku min şiyandî, ev dînê îslamê, ev qanûna îslamê, ev şerîeta îslamê, vê Quranê û vî pêxemberê min qebûl neke, dibê ew neyarê min e û neyarê we jî ya. Allah Teala wî ji xwe re neyar qebûl dike, dibê ev neyarê min e. Ê heke tu misliman î, baweriya te bûyî Allahî hebê, naxwe ê ku neyarê Xwedê bê ge tu jî neyartiyê pê re bikî, ew neyarê te jî ye. Ê ku neyarê Allah Teala bê, ew neyarê mislimanan jî ye. Ê divê ku em çi bikin, em vana nekine serok û mezinê xwe. Ma ana dewleta dinyayê, hemû dewletê dinyayê yekî neyarê xwe ji xwe re dikine îşekî de, wî dikine walî ji xwe re qaymaqam, yanî dewlet neyarekî xwe tênê dikê qaymaqamê bajarekî, dikê waliyê bajarekî, dikê qomutanekî eskeriyê rutbe didiyê de na. Yahu dibê ev neyarê min e, ez pê re şer dikim, ez qewetekê nakime destê wî de, ne wilo? Ê naxwe Rebbê alemê jî dibê ê ku kafir bê, ê ku neyarê min bê, neyarê we bê, wî ji xwe re nekine serok, wî ji xwe re nekine mezin, wî ji xwe re nekine pêşîvan, wî ji xwe re nekine rêber, yöneticî, rêveberî. We evan kafira, ev neyarê min û neyarê we, Resûlê min, pêxemberê min û we ji ber ku we îman bi Allah aniye ku Rebbê we ya, Welatê we we derdixin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Mala te çawanî? Başin canê wisa bê hûn çawanin? Başin Allah'a şükür idare etken valla. De başim. İdare jî başim, ha ne başim. Başin Allah'a şükür. İdare etken Xwedê ji te razî bî. Afiyet bî ji te. Xwedê ji we razî bin. Te ji ku deyî? Valla em bilîsî ne mala te ji ku yî? Ez ji Mêrdînê ma. Mêrdînê. Her çavê min re. Ser çavnê şanim û salim. Tu çi îşî Xwedê ji te razî bî. Hûn çi îşî dikin? Valla valla ez ka gezmîş dibîn. Çûne nava zivistana. Gezmîş. Nava zeviyan. Min got tu ji xwe re Erê wella. Tu ji xwe re gezmiş dibê an tu ji xwe re digerihê? Digerim. Ha wilo bêje ya dibê ez gezmiş dibim. Ya em Kurmancî biştexilin ya Tirkî biştexilin. Bê wela ez gezmiş dibim a dolaşmış dibim. Ya wilo çê nabê. Aynen. Erê miş. Aynen aynen. Dosta. Bê ku heke Dosta wala. ber bidê di Kurdî de miş miş tune ya. Ez konuşmuş dibim. Ha. Ez te aramış dikim. Ez te konuşmuş dikim. Ez te wilo çê nabê. Yani em ê Allah wasa. Wasa. Em ê bi kurmancî em ê xeber bidin. Erê. Erê Allah wasa. Rast e. Erê rast e. Belê. Ê ka kerem kam ko pirsê Ya germe li. Wala germa belê. Allah anegê zav germe iki aqlê nîne. Na li cem we Betlîsê zozan in hînik in ew der cem we hînik in. Ba rast e. Ja xoca tu fatî kon deran da. Ê? Hatî Bilîsê da. Aha ez hatima. Ez gelek car hatima. Çavê min re hey were Bilîsê xweş e. Ha Bitlîsê xweş e. Ê kerem ka. Erê wala. Got pirsê te hebin pirsê xwe bipirsa. Gençler. Tişte pirsin ji xwe. Ne gençler. Wala xoca Xwedê ji te razî bî. Tişte me tune. Min got te got gençler. Dîsa te Tirkî got. Ne bê gençler bê xort no. Xoca yayina te çû. Ha rast e. İnternet zayıf e naxwe. Xwedê ji te razî bî. Teşekkür dikem. Ne naxwe oğur bê. Hadi aleyküm selam. Selam anke. Oğur bê seçema. Hevalekî got hevalê Abdülqahhar gotiye çima tu bi destê çepê avê dibe xwe. Heyra ev destê min î rast e ya. Kamera telefonê wilo ji we re dê nîşandan rast û çep dikê. Ev destê min î rast e, ev destê rastê avê dibixwim. Fatma Fatma dibê ma ez bi tenê karim herim hecî an ne belê tu karî herî hecî. Ma ne bi tenê ya. Tenê tu nikarî tu bi tenê naçêkî. Tê herê îlla heval mevalê te pîrek wê hebin hûn ê bi hev re bi komîkî ew li wê derê bi hev re diçin yanî şirket wa dibê bi teyareyê gelek qafîle ne û kom in bi hev re diçin yanî dikarê herê çima dinaçê. Çima pîrek ji malê bi tenê diçê hemû devera. Çima bila neçe hecê, diçe karê herê hecê jî yanî bi tena serê xwe weke zemanê berê bikeve rê de. Tê berê wê li heywanekê siwar bin wê herin heyvekê di heyva wê peyatî di rê de meşin. Îro vî zemanî ne wilo ya. Tê li ser navê şirketekê tê xwe qeyd bike ew şirket tevlî gelek însan e sed 200 hebî însan zilam qafîla zilama ya pîreka veqetandî û wa dibine hecê. Dikarê herê çima tu nikarê? Belê. Bence gelê temaşevana mijareke zaf girîng e. Ez li pirsê we dimêzênim. Tu pirsê we dimêzênim kes tu pirsin nakê. Belê gelê temaşevana li pirsê we dimêzênim. Mezene gelê temaşevana dîsa mijareke girîng ez ê me ser ziman. Do jî min got ez ê dîsa bêjim. Heta ku ev ya baş bela bibê. Mezênin. Min li ser vê vîdokek çêkiribû ez ê dîsa dubare bikim ez ê dîsa tekrar bikim. Tişta ku muhîm bê divê ku em hezar cara bi sed cara em tekrar bikin. Mezênan. Însanekî ku li cem dewletê sûcdar bê. Dewlet wî ji xwe re teror qebûl kiribê. Dewlet dibê filan cemaet, filan orgut, filan partî teror e, neyarê min e. Ew kesê wilo hûn li deverekê, li çolekê, li sûkekê, li deverekê hûn wî bibînin. Hûn ê pê re fotoğraf û vîdeoa hûn ê kişênin û wa fotoğrafê xwe, wê vîdeoa xwe hûn ê bela bikin li ser TikTokê û Facebookê, WhatsAppê an na. Hûn nakin, kes nake, newêrê. Dilê wî bixwazê jî, keyfa wî ji wa re werê jî nake. Çima? Dibe yaw ev kesê ha dewlet lê digerê. Li ba dewletê sûcdar e, li ba dewletê teror e. Wate ku ez pê re fotoğrafekî bikişênim, vîdeokê bikişênim û ez wê vîdeoa xwe bela bikim, dewletê werê min qirka min bigirê min jî ceza ke. Newno? Newno? Naxwe kesê ku dewlet ji wan adis û naçin bi wa re hûn fotoğrafa nakişênin. Lê çima naxwe ew ê ku Xwedê ji wan adiz e, heramiyê Xwedê dikin. Tişta fahş û çepel û pîs dikin. Weke va fenomenê TikTokê vanê meşhûr. Û weke vanê zilam xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe weke zilama dikin. Çima wextê ku hûn li deverekê hûn wa dibînin, keyfa xwe hûn ji wa re tênin? Hûn bi wa re vîdyoa dikişênin, hûn bi wa re fotografa dikişênin. Meze di va TikTokê de çend hebê wilo meşhûr hene fenomenê TikTokê ne. Û ez ji te re bêjim zilama xwe weke pîreka lê dike, pîrek xwe weke zilama lê dike. Milyon takîpçiyê wa hene ev yek vîdyokê dikişênê bi hezara bi sedhezara begenî fotraf vîdyoa wî begen dikin û wextê ku hinek wî kesî li sûkê li deverekê li bazarê li deverekê wî dibînin eşqa xwe jê re tênin kêfa xwe jê re tênin û pê re fotrafa dikişênin û vîdyoa dikişênin û wa fotraf û vîdyoyê xwe dikişênê davêjî TikTokê û bela dikê. Yaw ev însan sinetekî heram û guneh dike. Bê emrî Allah Teala dike. Xwedê jê aciz e. Ê bi vî sinetê heram ve meşxûl e û tu jî diçê pê re fotografa dikişêne. Tu jê ne acizî, tu eşq û keyfa xwe jê re tênê, zanime ku tu jî şirîkê wî gunhî. Zanime ku tu jî hevalê wî. Erê. Ji xwe li. Li Misêbînê serê avê bi we cihê fehşatiyê. Serê avê Misêbînê Rebê Alemê ew ava xweş, ew ava cemidî weke çemekê, weke borekê avê ji binê erdê ji bo me herikandiye. Wê ava cemidî, wê ava xweş, wê nîmeta Xwedê û wa dara, wa şînayiya, wê oksîjenê, wa teyrika Xwe Teala ji bo me çêkiriye ku em ji xwe re îbret jê bistênin. Milet diçê wê dirê bi malbatî zilam û pîrek û diçine wê dê û rût û tazî di nav hev de li wê dirê xwarinê dixwin, li wê dê govendê dikin, li wê dê reqsê dikin û yekî weke zilame xwe weke pîreka lê dike û wî diyê werê cem wa û texto texto digerê û li cem wa civatê dike û vîdwa dikişêne û dansê dike û reqsê dike û xelk eşqa xwe jê re tênin. Meza viya haram e viya guneh e. Ey wanê ku li serê avê we cih cihê wan heye tê kirê dikin ciha kirê dikin texta kirê dikin ey wanê wilo ey wanê ku li serê avê ne cihê we heye cihê pîknîkê cihê gezmaxê cihê wilo we text danîne li ser wê avê re ey wanê wilo go niha yekî go dewlet jê adis dibê evê he terorê min e go werê wê dirê bê ka zê li vê dê di luqunta te de xwarinê bixwim û ez ê vî textê te kirê bikim tê wî cihê xwe jêrek tê bifiroşê tê kirê bidiyê de an na tê wî li cem xwe hewênê an na tu nahewê ne wilo tê bê wela dewlet wê min ceza bikê dewlet qebûl nakê lê çima wa pîrekê rot û tazî têne wê dirê û xweşpêr wî qa miletî ve xwe têxine wê avê de û li wê dirê wa kemaçeciya tênin reqsê dikin û kilama dibêjin û xelk li wa dira dansê dikin û govenda dikin çima hûn ji va heramiya re musade dikin? Ê çima hûn ji va re ê ku li ba dewletê sûc e hûn li cem xwe nahewênin lê ê ku li ba Xwedê Teala sûcdar e hûn li cem xwe dihewênin hûn jî şirîkê wî gunhî ne ey vanê hûn ku li serê avê ava misêbînê serê avê ava spî û çiqa êdiyê weke wê mesela li Muradiya Ew şelala Muradî ye û çiqa deverê ku av heye. Li vî welatê me Germerû cihê avê, cihê ku wilo xelk havîna diçine wê dê û şînayî û çem û av heye, hemû bûne cihê guneha. Hemû bûne cihê xirabiyê. Ha. Bê çawa li va welatê ber behrê, dora Antalya, Marmarîsê, Bodrûmê, Îzmîrê va derê bi cihê pîlaja. Bê çawa fisq û ficûr û gunih û heramî û çepelî û zina heye, ew ber wa behra, ew cihê behrê hemû bûne cihê zinayê, hemû bûne cihê fihûşê. Wa gazîno, wa dîskota, wa bara, wa pavyona, wa otêla, navê wa dibê sozda, eğlence merkezî. Hemû cihê merkeza gunehan e, ne merkeza eylencê ne, ne merkeza keyfê ne. Hemû merkeza guneha ye. Bê çilo li va welatê ber behrê guneh û zina û fehşatî û çîplaqbûn û rotbûn û tazîbû bêedebî bêheyayî heye, li va dera jî dera ku av lê hebe weke serê ava Misêbînê, serê avê, ev der jî bûne cihê fehşatî û çepelî û guneha û heramiya. Ney te baş e wena li pirsê we dimêzênim ka pirsê we çi hene. Ya ew zilamê ku jina wî xwe rot û tazî bike û ji pêr zilama bi bireqsê û xwe bavêje TikTokê, xwe bavêje Facebookê, xwe bavêje WhatsAppê, xweşikatiya xwe teşhîr bike, bela bike û dinya alem zilamê xerîb wê xweşikatiya wî bibînin û zilamê wê jî qebûl bike û zilamê wê dengê xwe neke ew zilam jî bênamûs e, deyûz e. Deyûz bêhna cenetê nakin. Heta cezayê deyyûziya xwe nekişênin ew naçine cenetê. Belê hevalê Weysî, cixare heram e. Hevalekî gotiye meselê te hema bêje qonî hemû meselê te eynî ne rast e. Mesela Rabbê Alemê di behsa İbrahim pêxember de he İbrahim got Xelîlullah Xwe Teala wî ji xwe re kiriye Xelîl yanî kiriye dost. Divê qed kanet suretê Mumtehîne ayeta çara. Gelî temaşevanan guhê xwe baş bidinê de. Dibê qed kanet lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme wellezîne me'hu. Muheqeq ji we re nimûneyeke xweşik û spehî heye di Îbrahîm û yê ku bi Îbrahîm re bûn. Yanî di Îbrahîm pêxember û yê ku bi Îbrahîm re îman û bawerî anîbûn, ji we re nimûneyeke zaf xweşik û spehî heye. Yanî hûn jî ji xwe re Îbrahîm bikine ornek, bikine nimûne, bikine mînak. Gelo ev Îbrahîm û hevalê xwe Mislimanê pê re ê ku îman û bawerî pê re anîbûn vana çi kiribûn? Heta ku em wan bikine ornek ji xwe re, em di çi de wan ji xwe re bikine mînak û nimûne? Iz qalû lî qewmihim, wexta ku ji qewmê xwe re gotibûn, Inna buraa'u minkum, ji qewmê xwe re gotibûn, Em e ji we bêrî ne, em e ji we dûr in. Wa mimma ta'budûne min dûnîllahî, wanê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re taet û îbadet dikin. Em e ji we jî dûr in û wanê ku ji xeyrî Allah wa îlahê we yî sixte wa Rebbê we yî sixte em e ji wa jî dûr in. Keferna bîkum em kafirê bi we ne. Yanî em we red dikin, em we înkar dikin, em we qebûl nakin. Wa beda beynena we beynekum el-edawetu wel-baxzau îla yewmil ebeden. Û di navbera me û we de neyartî û kîn û buxd heye. Heta hetayê. Heta tumînu billahî wahdu heta ku hûn îmanê bi Allah tenê bênin. Yanî heya ku hûn îmanê bi Allah tenê newênin û ji xeyrî Allah hûn ji ti kesî dî re hûn îbadet nekin, hûn îbadetê xwe, taat û teslîmiyeta xwe ji Allah tenê re bikin, heta hingî em û hûn neyarê hev in. Kengî we îman bi Allah tenê anî, we îbadet û taat we ji Allah tenê re kir, em ê hingî bibine yek, em ê hingî heceb dûr bikin. Lê ku hûn îmanê û taat ji Allah Teala re hûn nekin, di navbera me û we de neyartî heye û kîn û buxd heye û em we red dikin, em we înkar dikin. Ê naxwe niha jî Misliman ê ku îman û bawerî bi vê Quranê aniya, dibe ku ew jî weke ku Xwedê gotiye Îbrahîm û hevalê Îbrahîm ji xwe re bikine ornek. Dibe ku naxwe ew jî çi bikin? Ew jî îro bêjin, Van însanê dinyayê ku qanûna Allah Teala qebûl nakin û ji xeyrî qanûna Allah Teala qanûnê beşerî ji xwe re qebûl dikin, îlah ne sixta, Reb ne sixta. Ji xwe re çêkirina hinek însanê weke xwe kirine îlah û Reb ji xwe re, qanûn û nîzamê beşerî ji xwe re qebûl dikin. Qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin lê qanûnê beşerî weke layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê ji xwe re qebûl dikin. Divê ku em ji vana re bêjin heyrik em ji we bêrî ne. Em van qanûnê we red û înkar dikin û di navbera me de û di navbera we de kîn û buxd û neyartî heye. Heta hetayê heta ku hûn îmanê bi Allah tenê bênin. Ku hûn îmanê bi Allah tenê newênin hey di navbera me û we de wê neyartî hebê. Hey di navbera me û we de wê kîn û buxd hebê. Ka em karin îro ji van însanê wilo re bêjin? Kî dibêjê? Kîjan alimê îslamê derketiye, kîjan melayê îslamê derketiye û ji van qanûnê beşerî re wilo gotiye? Ê ku laîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê qebûl dikin ji xwe re ji wan re wilo gotine. Gotine di navbera me û we de neyartî heye. Gotine em red û înkara we dikin. Nexêr, newêrin bêjin. Di wextê ku em bêjin wê belayê ne serê me û wê menfîetê dunyewî ew menfîetê dunyewî wê ser me qut bibin. Ya. Belê gelê temaşevanan. Em hinekî li pirsê we mêzênin. Belê hevalê Hesen ser çavar hatî ehlen we sehlen aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Vexwana çixarê heram e. Tamam gelî temaşana. Hevalê Hesen ser çavan. Nê temaşevana. Allahümme salli ala salli ala seyyidina. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja ev li gundê Xelîla bû. Ev salawat bûn. Salawatê ji bo înê. Seydayê Mala Ehmedê Nicûda ji me re xwan Xwedê jê razî bî. Bimînin di xêr û xweşiyê de îlamê vê de weşana xwe zindiya me bi dawî bikin. Avê hev jî qaz in dixwazim qaza şanî we bikim. Min va qazê hew kirine nav avê de a tiştê de ne. Keyfa wa ji avê de tê. Evê hev jî çiçikê qazan e. Melê gelê temaşevanê me yên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.